Di dîrokê de gelek caran dubare bûye ku Rûsya pişgiriya Sûriyê dike û tê zanîn ku her dem hevkarî di navbera her du aliyan de heye û hêj berdewam e. Ji destpêka şoreşa Sûrî ve û Rûsya helwesta xwe ji tevahiya cîhanê re diyar kir ku ew bi rejîma Sûrî re ye û bi hemû şêweyan destek da rejîmê daneyê rûxandin. Li gorî gelek çavdêr û lêkolînan pên sedemên sereke hene dihêlin ku Rûsya û bi taybetî serokê wê Vladimir Putin bi hemû hêza xwe ya siyasî û leşgerî pişgiriya rejîma Beşar el-Esed bike. Sedema yekemîn sedemeke aborî ye ku gelek berjewendiyên aborî yên Rûsyayê li Sûriyê hene û gereke wan biparêze. Bi taybetî gobingeheke deryayî ya wê li keştîgeha Tartûsê heye û ditirse ku ew bingeh ji destê wê biçe eger rejîm bête rûxandin. Sedema duyemîn sedemeke stratîjîk e ku serokê Rûsî Putin dixwaze peyamekê bi tevahiya cîhanê bigihîne ku Rûsya hêj welatekî bihêze. Û wekû tê zanîn ku ev hêz di rûxandina rejîma Saddam û vêdawiya ya Qezafî de hatibû şikandin. Û Rûsya li rojhilata navîn bê alî girma, lewra ew dixwaze ku Sûriyê bike bingehek ji hêza xwe ya nû re û hevsengiyê li gorî xwe saz bike. Sedema sêyemîn girêdayî terorê ye ku Rûsya her dem ji grûpên îslamî yên tundra û gazinan dike û diyar dike ku ew li ser ewlehiya wê metirsîne. Bi taybetî çekdarên şîşanî yên di nava Daişê de ne û Rûsya hewl dide ku wan li Sûriyê bidawî bike. Sedema çaremîn peydakirina pişgiriyeke gelêrî ji Vladimir Putin re ku piştî erzanbûna nirxên petrolê Rûsya kete krîzeke aborî de û da ku berê miletê Rûsî ji vê krîzê biguherîne, serkirdayetiya Rûsî berê wan da şerêr Sûriyê û xwest ku beşdariya balafirên wê di Sûriyê de weke lehengiyeke niştimanî ji wan re bide diyar kirin. Sedema pêncemîn firotina çekên Rûsî ye ku rejîma Sûrî pişgiriyekê bo pêşkêşkirina çekên Rûsî dike bi taybetî firokeyên sîxoyî yên pêşketî û morketên S-400 ku çavên gelek welatan li ser wan vedikin û daxwaz li ser kirîna wan çê dibe bi taybetî Çîn û Hindistanê. Ta anha pişgiriya Rûsî ji rejîma Sûrî re bêhempa diyar e. Tevî nerazîbûna civaka navdewletî û afirandina nakokiyan li gel hin welatan mîna Tirkiyê. Lê ta çiradeyê dê ev pişgirî dom bike, tekez ev yek girêdayî li hevkirina berjewendiyên hemû aliyan di Sûriyê de. Îmad Kurdo, Orient News.